Ev gunde niha çolbûn bi xwe ve dîtiye û jiyan li vî gundî ketiye di metirsiyê de. Vêre gundê Mêrîk ye di navbera Akrê û Amêdiyê de. Li van çend salên derbasbûyî de ji ber berdewamiya bombebarana balafirên Tirkiya hêdî hêdî ev gunde çol dibîtin. Şevê hatin xwe saet 12 şevê dest avêta qesf heta saet çarê. Wê de ser gund rast bû cehennemî Endriyos li vî gundî dijîtin. Çendîn xizm û kes û karên wî li vî gundî mal û halên xwe bi cih hêlayne. Mewcûd teqrîben neh mal in. Û yê xalî bêjme te teqrîben gel xirê 19 mal ez bêjim 19 ez bêjim an 20 in. Bes mewcûd bes neh mal. Bo çi bar kirîne? Bar kirîne bes qer qesfe teyara hatin me xwe çenek bidê me xir qesif kirîn. Wê cê biçûke erz ayala tirsiyan. Xwedê şaziyê wan geştine ser xanî. Wallah wa billa we tilla. Şaziyê wan geşte gundî. Ê ma beşer çi ye? Qesfê ku kiçke pê bikevî dê mirî. Ew tê çû. Pencerên me xir hatine xarê. Dîwarê me hemek xwe enk xwe bi çavê xwe dibînim. Xir peqîn. Erê wala. Vêca rojek du nebiye rojek du roj neza şev neqile çira xwe çend xir qesif kirîn. Beriya niha pitir ji 20 xêzanan jiyan li vêre derbas dikir. Lê niha bi tenê heşt xêzan mayne. Ew jî ji tirsa bombebarana balafirên Tirkiya. Û pitiriya xaniyên vî gundî jî niha bi çolî dihêne dîtin. Em gelekî tirsîn biçike me hin tirsî ew dê cama şikand û dîwarê me paqandî û saçmê têt êra Xwedê şaviya têt li êra nev gundî. Xaniyên rûniştvanên vê gundî pitiriya wan tûşî ziyanan bûyne û li vêre rewşa jiyana wan bi temamî têk çûye û kes jî bi hewara wan nahêtin. Di min nuka heşt xêzana nav de heya, nêzîkî heşt xêzana. Ew bi xwe 20 mal in. Wextê berê çend sal teyare êra firokexan firokê bombebaran kiriya nêzîkî me yanî gelek nêzîkî me bûn. Tirs ser gundî çêbû. Hindek xêzan aware bûn çû Duhokê, hindek êra mana. Ew jî nuke tir me tirsiye gelek ser wan. Jiyanê wan bi gundî girêdayan. Yanî neçin Çin bajarê jiyan dikin, jiyanê bajar piçek zehmet e bo wan. Gundê Mêrîkê rûniştvanên wê mesîhî ne û ji ber dûratiya gundê wan li Akrê û Amêdiyê ew bêbeher bûne ji hemî xizmetguzariyan û ji layekê din jî ve ji ber berdewamiya bombebaranan çendîn caran aqarê gundê wan hatiye sotin û niha jî karê rezvanê û kiştukaliyê li vêre gelek bi zehmet ketiye. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Gundê Mêrîkê.